دەستپێکێ ناوێ من سۆرکۆین سمیە ji bajarê Kobanî em wekî hepecî jin destpêkê heştê adarê li vêber Apo şehîdên tevgera azadiyê li jinên ketkar û yên ku cebhan de ber xwe didin em pîroz dikin. Em dibêjin heştê azarê li hemû jinê ku îro kar dikin û li ser erka xwe ne û erka xwe pêk tînin em berxwedaniya wan pîroz dikin em vê heştê adarê pîroz be. Berxwedaniya ku ya pêjê ji 2012 da avakirina wê û ta roja îro ku xwekirin sembol wekî Arîn Mîrkan û hezaran şehîdên wekî wê ku berxwedan di Rojava da û şoreşa jin bi YPJ hate naskirin em wê berxwedaniya pîroz dikin. Serokatî dibêje jina ku azad nebe ew civak azad nabe em dibêjin em riya serokatî bişopînin ta azadkirina hemû jinên bindest em ê wê berxwedaniyê bişopînin û berxwe bidin. Dîsa jî em heştê azarê li hemû cîhanê pîroz dikin, li hemû ketkarên jin pîroz dikin û li reber Apo pîroz dikin.